Rêz û silav hevalên hêja, hevalên hêja xwedê hez kedim dest bi xeleka di wê yekê ji kursê ferkariya li ser babetê mobile application û li nav babetê mobile application de em di behsa babetê Android Studio keyin bi rêka zimanê Javayê her wekî çawa li xeleka borî de me gotibû. Me li xeleka borî de destnîşan kir me got em hewcê sê tiştayê ne ku ev her sê tişt me hebin heta ku em bişên kar li ser Android Studio bikin. Ya yekê me got Java JDK divê te hebîtin, ya duyê me got divê te Android Studio hebîtin, ya sê me got divê te mobayleke sistemê Android hebîtin yan jî tu dê emulator bi kar înî. Vêca ji ber hindê çunke me yanî ew ew kesê seh dikene vî kursî ne şert e hemiya mobayla Androidê hebîtin, ji ber hindê em dihên emulator jî bi kar înin. Li vê xelekê de bi tenê ez dihêm seh kimê de ka çawa Java JDK dê download key û her wisa install key li ser kompîtera xwe. Cara yekê te çi browser heye durist e bes mucerred li vêrê binivîse Java JDK û enter ke. Dê ev sayte bo te vebîtin. Wextê ev sayte bo te vedibîtin tu dê hêy sehkê li vêrê de ev Java JDK li ser sîstemê Linux şû diket, li ser Mac şû diket, li ser Windows şû diket. A nizanim te çi heye. Lê min Windows heye. Madem min Windows heye ez dihêm Windows hilbijêrim. Piştî hingê li vêrê de te sê nisxe yê Java JDK heyên, her sê nisxe divê tu bizanibî ka çi ne. Li vêrê de compressed compressed tişte yanî nisxa Java JDK lê yek kebis kiriye. Min eve nebîtin. Min e hey installer hema di bes ser kompîtera min install ketin step by step. Her wisa MIS installer li gel MISê jî dibûte install ketin. Li vêrê de ez dihêm vê nisxê hilbijêrim. Bes mucerred dê klîk li ser kim. Wextê mesela tu dibînî wextê ez klîk li ser dikim tu dibînî yekser dê download ket. Berî nika min ê download kirî ez dê cancel kim hewce nake careke dî ez download kim. Tu dê çawa vî bernamecî bi dest xwe ve înî yan jî dê wekî min step by step ê û heta tu digihê vêrê klîk li ser vêrêkî û download key yan jî ez dê vî lînkî bo te kime xwar vîdyoyê de tu dê klîk li ser wî lînkî key û careke dî hê bi xwe download key. Eger ev her du rêke te nevên rêka sê ya bo te bi sanahiye bes gmailê xwe bike commentê de êkser ez dê zanim te Java JDK divêtin ez dê Java JDK bo te firêkim. Berê xwe bidê nûke me download kir em dê browserî close keyn em dê hine kîrê em dê hine nav download de berê xwe bidê li vêrê nûke dê bînî Java JDK li vêrê hey. Java JDK du di klîke li ser kê yan jî bîdê run as administration û berê xwe bidê yes dê dagirî wextê te yes dagirt dê Java JDK step by step hête install kirin li ser kompîterê te û ew stepe jî hind bi sana hîne hind dixweşin çi zehmetek tê de nîne û çi tiştekî xerîb tê de nîne. Berê xwe bidê nûke li vêrê de next dê dagirî piştî hingê ev cihê heko tu dê de xezin kirine taban bedil neke baştir e tu çê bedil kê jî eger tu bedil kê îhtîmala musteqbele hinde arîşa bo te peyda ketin çunke îhtîmala wextê mesela tu Android Studio jî tansîb dikey Android Studio jî her li nefsî wî pathî bîtin de îşkal bo te peyda nebe haliyen muşkile nîne tu çê bedil key lê îhtîmal ya hey ku paşeroj de kêşekê bo te peyda ketin. Vice baştir ew e tu li cihê wî de bihêlî. Yanî çi destkariyê nekey te. Li vêrê de wekî hin dibînin ev stêpe dê pîçekî vekêşîtin. Madem ev stêpe dê pîçek vekêşît min nevê tişt wextê te bigirim ez dê vîdyoyî rawestînim heta ku ev stêpe tê te ber dûmahêkê û ji nî dê careke dî vîdyo start kim. Berê xwe bideynê de nûke li vêrê de bernamecê Java JDK bi sanahîtirîn rêk hate înstalkirin li ser kompîtera me. Bi tenê dê li vêrê close dagirî. Hewce nake tu çi seke next step û ev şûlê dê bes mucerred tu dê close key. Nûke min divêt ez tekîd kim erê dirist e bo yanî hate install kirin an na tu dê command prompt yan jî cmd vekey berê xwe bidê û li vêrê de dê nivîsî çi dê nivîsî java aha wisa vî şêwazî û ev minuse dê danî û dê nivîsî version aha wisa vî şêwazî berê xwe bidê heke ez klîk kim li vêrê de dibiştim belê te ev versione yê hey taban eger min install nekiriba Da errorekê dete min, errorek ez dibêjim ez dibêjte te ev komandê Java not recognize yan jî nîne. Vêca tu çê berî ka tu install jî key bicaribînî ka te heye an jî te nîne û çê li dûmahîkê jî tekîd key û eger her doka jî nekey her ya dirist e. Ev e bû stêpa êkê ji destveînana bernamecê Android Studio me got divêt me Java JDK hebîtin nûke me Java JDK bi dest xwe veîna înşallah heke xwedî hez ketin. Li xeleka bê de em dihên sehkê çawa Android Studio jî install keyn û piştî hingê li xeleka dîv de dê sehkênê ka çawa emulator jî bi xwe çêkeyn. Heta xeleka bê bimînin bi xêr û xweşî.